Ji wê rojê heya niha ez. Di dawiyeke demûşgirtî ya payîzeke serxur de ne ditebitîm di malzaroka diya xwe de. Wiha digotim. Piştî serhildaneke nehmehî piştî kerwanê qolincên berxwedana şeveke nerazay ez bi ser ketim. Min karîbû qêrîna diya xwe bigihanda Xwedê. Dema ew di nava xwêdana êşa xwe de difetisî, ez bi hatina dinê şa dibûm. Ew gunehê yekê bû li hemberî wê. Zarokekî serxur, di serî de bav, kalik, xal, ker, wanek mirî û kuştî bi mezinbûna min re bi rê ketin. Wiha digotin. Zarokekî serhişk, dijminê mezinên zikwerimî. Ji dilovaniya xwediyan bêpar, ji lîstikên zaroktiyê dûr. Geh bênderên pûş, geh jî çalên avê yên zuha livînên şûmîtiya me bûn. Ciwaniyeke serberjêr. Evîndarê lêgerîna xwenaskirinê. Di tariya şevên serhildêr de, dema ku zarokên sikwerimiyan di bêhna guliyên keçê kolan re serxweş dibûn, em li stranên jiyanê digeriyan. Di xetimandina riyên lêgerînan de geh li hemberî Xwedê geh jî li hemberî felekê me serî radikir. Me gunehên xwe ji bîr dikirin, çavnebarî û bêhişiya rêberên xwe. Em di gola rewrokan de difetisîn lê me bi navê nenas re şer dikir. Bi gotinên serhişk, bi şevdêriyên li dû hev me sed dilên tenik şikandin. Hişkeya hêrsa me Bê dil û daxwaza me xwe li tenikaya hestên me yên xeyîdî pêçabû. Dilovanî, hezkirin, girî, bîrîkirin û daxwazên her ciwanî, ken û bedewbûna me tenê ji me re dima. Di nava hinavên me de veşartî, nixumandî li bende rojeke azad diponişî. Di berbangeke serxweş de, dema benê bêçariyê li hustê me geriyabû, me sirûda mirina xwe dixwend. Me xwe sipartibû Xwedayê rehstendinê. Em bi derdê xwe serxweş bûbûn. Ji xwe dûrtir me ti tişt nedidît. Lêvên ziha bi dayê dizan. Doza lêborîna dikirin. Dema xatirxwestinê hatibû êdî. Wê gavê ji ezmanê şîngirtî. Yê ku bi me re serxweş bû, bêhna stranên me hat. Stranên dema lêgerînê. Hişkaya me bû pîşo. Ji lêvên terikî deryayên ken herikîn. Dil di pekiyan ji nava hinavên westiyayî. Ji dengê stranan konê bêçariyê tîş tîşî dibû. Riyên asê yên bi stranên mirinê seyînandî wenda dibûn. Dengê birînan em ber bi qadên qehremaniyê vekişandin. Xwîn. bi canê tevizî ve hatibû. Şûmîtiya zaroktiyê, ciwaniya di bezê de bi serketî, hezkirina diya porspî û sozên zavetiyê yên jibîrbûyî di gewdeyê tije birîn de bi cih bûbûn. Em ber bi rojbûyîneke nuh ve herikîn. Ji çavên me lehiyên baweriyeke xemilandî dibariya. Me ji hev hez kir, me û xwîniya xwe, me û çiyayên xwe. Li hemû newalan me birînên 40, xewnên nîvco û birînên nepêçayî veşartin. Bi zinarên ji dîrokê kevintir re em bûn dost. Li her derê şopên şermok yên lingê dîrokeke serberjêr li ber bejnameya tijehîrî xwe ditewandin. Çiyayên xemgîn ji me re çîrokên têkçûna digotin. Mîna dayikên me di xemgîniya xwe de hûçikên xwe li me dipêçan. Birînên me em ber bi jor ve diajotin. Li zaroktiya wendayî, li evîna nîvco, li keskesorên xeyidî û li pelên veşartî digeriya. Me kêliyên mirinên xwe, wêneyên laşên bênav li dîwarên şikeftan mohr kirin. Me bîstikên vegera ji mirinan bi awazên dilgirtî kirin stran û di bêdengiya şevên bê ziyan de ji hezkiriyê xwe re gotin û dibêjin.